Jacqueline dema te xweş be konferans hatiye li darxistin li gorî li pişte xuya dibe demeke hatiye li darxistin heta niha bi dawî nebûye. Lewma em dixwazin van çend pirsan bigirin bernameya konferansê çawa ye kî tê de hazir bûye encamên go yan jî mijarên go wê werin nîqaşkirin bêtir wê li ser çi bi kerem bik. Belê Aras, dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Bi rastî yekem car ku li Helebê konferans li ser sîstema hevseroketiyê tê lidarxistin. Ji xwe jî di bin dirûşmeya Em li ser bingeha azadî û wekheviyê hevseroketiyê bi pergal bikin, Netewa Demokratîk ava bikin. Îro di bin vê dirûşmeyê de bi pêşengtiya Kongra Star li bajarê Helebê bi taybet li taxên Şêx Mexsûd Eşrefî îro ev konferans tê lidarxistin. Ji xwe jî kesên ku beşdarî van vê vî konferansî jî bûne mirov dikare bêje ku nêzî 400 delege îro li vê derê ji saet dehê sibê de ev konferans dest pê bûye. Nêzî 400 delege îro tê de hazir e. Mirov dikare bêje ji hevseroketiyên komîn, meclîs, sazî him jî şaredarî û partiyên siyasî îro ji vê sibehê de berê xwe dan vê derê bi taybet li hola Starlight ya li Şiqeyêfê îro ev konferans tê lidarxistin. Mirov ger behsê bike ku bi rastî di vê demê me hesas de piştî rûxandina hilweş rejîma Be'sê û hatina hikûmeta nû yan jî hikûmeta demkî li ser desthilatê bi rastî ev demekî hesas e û him jî mirov dikare bêje ku girîngiya vê konferansê girîngiya sîstema hevseroketiyê di vê demê me îro de bi rastî mirov dikare bêje ku gavekî girîng e baş e ku îro li bi taybet li taxên Şêx Mexsûd Eşrefî bi taybet jî bi pêşengtiya Kongra Star îro konferansekî bi vî rengî tê lidarxistin. Ji xwe jî me got jî ku saet dehê sibê de dest pê bûye. Ji xwe jî bi deqeyekê rêzgirtin konferans dest pê bû. Piştre axaftina vekirinê ji aliyê Andama Koordînasyona Kongra Star Şîraz Hemo ya Herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê ve hate kirin. Him jî niha jî bi taybet perspektîvên derbarê sîstema hevseroketiyê ji aliyê Endama Koordînasyona Kongra Star Rihan Elo ve têye xwendin. Ji xwe jî wê berdewam bike konferans. Yanî mirov dikare bêje ku hin nîqaşên girîng di vir de bi taybet li ser sîstema hevseroketiyê wê werin kirin. Him jî sînevîzyon di derbarê bi jiyana azad re diyalog ew jî wê were pêşkêşkirin. Ji xwe jî li dawiyê jî mirov dikare bêje ku nêzî saet çar wê berdewam bike. Ji xwe jî li dawiyê encamnameye vê konferansê wê were eşkerekirin. Lê ez dixwazim zêdetir ji bo ku em agahiyan derbarê vê yekê de nas bikin, niha mêvanê min Fehîme Hemo, Rêveberiya Kongra Star ya bajarê Helebê bi min re ye. Em zêdetir girîngiya vê konferansê bi taybet di vê demê de em ji wê nas bikin. Heval Fehîme kerem bike vê derê. Destpêkê dem baş quwet bê ji we re. Heval Fehîme ez dixwazim vê yekê ez nas bikim. Bi taybet weke Kongra Star îro we pêşengtiya vê konferansê kiriye. Encama we ji vê yekê çi ye? Girîngiya sîstema hevseroketiyê di dema me yî niha de bi çi rengî? Rast e, destpêkê dem baş, silav û rêz ji hemû hevala re. Zoten îro we bi pêşengtiya Kongra Star ev konfrans li Helebê me xwest em bi dar xînin wek Kongra Star ji ber ku di vê merhelê hesas de em derbas dibin ku pêwîst e ev sîstemê ku em pêk tînin cî xwe tê de digirin bi taybet wek jin ku em nas bikin ka heta kijan astî ku cî xwe girtiye. Li ser vê esasê jî ev konfrasa bi rastî jî giranbînik xwe jî heye di bin dirûşmeya ku em li li ser bêngeha sîstema Hevseroketiyê em pergal bikin û em netewa demokratîk pêk bînin. Di bin vê sloganê de ku vê konferansa hat bidarxistin. Wek ku em zanin sîstema hevseroketiyê bi jin û mêr de pêk tê. Lê ama ev ê ku bîngehek Ku avakirina civakek demokrasî bê demê pêş, heger sîstemek ku wek jin cihê xwe tê de negirt, ne mumkin e ne civak û ne dewlet û ne sîstem demokrasî bibê. Li ser vê esasê ew jinê ku xwe kûr kiriye, ku lêkolîn kiriye derbarî ku wek jinik azad, xwedî îrade, xwedî fikir, xwedî îdeolojiya jin, Bi taybet ev jin ê kanibê ev sîstemê ku cihê xwe bigire û pêk bînê. Li ser vê esasê jî em dibînin jî wek rêberê yekemîn. Ku diyarî jinê kirî ev sîstema ew Rêber Apo ye. Em jî bi navê hemû jinên ku li Helebê em silavê xwe dişînin heya Îmralî ji Rêber Apo re ku girîngiya dayî sîstema hevseroketiyê ev sîstem ê ku bîngeh bê ji netewa demokratîk re ji xweseriya demokratîk re. Em binirin niha di vê demê de hemû sazi, komîn, meclîs, tevger ku ev sîstem pêk tê. Heta partiyên siyasî ku em dibînin delegeyê jin 50 ji sedî ye. Ev jî Rêber Apo nîşan dide di tewcîhatê xwe de ku gerek em nebêjin 50 ji sedî ye. Ji ber ku berpirsyariyê û erkê pêkhatina vê sîstemê bi taybet li ser milê jin e. Li ser vê esasê jî di vir de em kanin bêjin pir nîqaşatê jî werin çêkirin. Derbarî vê nîqaşatina ku çawa nêzîkî kar û xebatê xwe dibin, çawa nêzîkî hev dibin di vê sîstemê de, çawa naskirina xwe derbarî sîstemê hevseroketiyê di vê nîqaşina de me re kanibê li dawiya konfrasê ku em ê bi biryar kêgînin, bi vê biryarê wek Kongra Star ê erkê li ser milê xwe bê ku bi bi rêva bibê û pêk bînê demê pêş. Li ser vê esasê jî em dibînin girîngiya sîstema xweseriya demokratîk di sîstema hevseroketiyê de ye. Yanê mixabin me dît jî çawa sîstemên netew netewî, sîstemên kapîtalîzmê çawa rolê jin qet nekir. Û civak jî kirin kûle. Yanî em kanin bêjin heya rojê îro pêwîst e ev zihniyetê ku civak li ser mezin biye were guhartin, demokrasî bibe. Çi zihniyetê mêr dibe, çi zihniyetê jin dibe. Heya ku em vê sîstemê ku bi rastî jî bi pêk bînin û cihê xwe bigire. Yanê vê konferansa yekemîn e em kanin bêjin. Lê ema derbarî wê jî wek Kongra Star erkê li ser milê xwe ku ti carî çalakiyê xwe nesekinînê derbarî vê sîstemê bi taybet ê hevseroketiyê çi semîner dibin, sînvîzyon dibin, Çi perwerde dibin, di alî perwerdê de em kanibin civaka xwe amade bikin ku li tevî vê sîstemê bin, bi rengekî rast rast vê sîstema were avakirin, were birêkirin. Belê gelek gelek spas, quwet bi ji we re û serkeftin ji we re dixwazim. Sax bê, spas ji we re jî. Belê Aras, ev bû ku bi taybet girîngiya konferans, girîngiya nîqaşkirina li ser sîstema hevseroketiyê di dema me niha de û ji xwe jî mirov dikare bêje ku bi hatina hikûmeta nû jî yê ku di destûra nû de mirov dikare bêje sîstema hevseroketiyê qebûl nake, rola jinê tê de qebûl nake. Îro em dibînin bi sîstema hevseroketiyê mirov dikare bêje bi projeya Rêveberiya Xweser yê ku li Herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî hem jî li taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê tê nîşandan. Mirov dikare bêje ku îro ev konferans mirov dikare bêje ku bi rengekî cuda tê lidarxistin. Ji xwe jî wê gelek nîqaşên girîng tê de werin kirin. Hem jî sîstema hevseroketiyê bi berferehî were şirûvekir ji kesên ku li vê derê hevserokên weke ku min gotiye meclîs, komîn, partiyên siyasî tê de hazir bûne, wê bi rengekî berfereh wê gelek nîqaş û şirûveyê li vê derê jî werin kirin. Mirov dikare bêje ku weke ku mêvanê min jî diyar kiriye ku projeya ku Rêber Abdullah Ocalan daye destpêkirin sîstema hevseroketiyê Bi taybet bi benga dîrokî ya Rêber Abdullah Ocalan Aşîtî û Civaka Demokratîk wê hîne zêdetir weke rêxistina jinan weke Kongra Star wê hîne zêdetir di demên pêş de kar û xebatên xwe xurt bikin, zêde bikin. Ji xwe ez dikarim bi giştî yanî ez bêjim ku niha konferans berdewam dike. Heya saetê mirov dikare bêje nêzî çar û li dawiyê konferansê jî wê biryar encamnameyên îro vê konferansê wê bi giştî were eşkerekirin. Belê Jacqueline ji xwe piştî ku encamên konferansê were ragihandin em ê helbet di nûçeyê xwe de bibîn û vê yekê ji temaşevanên xwe re ragihînin. Heta van agahiyan heta van kêliyên ku konferans hatiye lidarxistin gelekî spas ji bona kê parvekirina van agahiyan nûçegihana me Jacqueline Birîm û tu bawekî zindî ji bajarê Helebê li gel me hazir bû.